Min ser radoyê peyamên derbideran ji hev re bihîstin. Hemû rewş baş in. Lê hemanî ez, ez xemgîn im dayê xemgîn im. Gumanan ez xwar im. Radoyê tu nûçe derbarê we negot, nûçeyeke xemgîniyê be jî negot. Dayê şev gurekê birçî ye, li her derê rapey xerîb dike û asoyan bona dêwan vedike. Daristana benavayê jî hîna xwe tevleşî bê dike. Dayê me çi kêr kiribû ta em du caran dimirine. Carekê di jiyanê de dimirin, carekê jî di mirinê de. Wey dayê, dizanî çi min kelegirî dike? Heke rojekê ez nexweş bikevim, ma dê şev dil bi min bişewte. Dê bibêje. Xerîbek bê kefen li vir mir, wey daristana benavayê. Ma tu yê bibîr bînî, ew laşê ku li siyê te çekirî wekû çi tiştê mirî mirov e. Ma tu yê bibêjî ku ez mirov im. Wey li min dayê, min ji kê re ev peyam nivîsî? Kîjan poste dê bigihîne hemû rê girtîne. Lê hûn dayê bav û biran û malbat hogir, gelo hûn zindî ne, gelo mirî ne, gelo min bê navnîşan in ma nirxa me ro bê welat çi ye, bê al, bê navnîşan nirxa mirov çi ye?